Xelîl Emer Hibû. Bavê me Emer Kunyê Hibû. Temelê min 65 salî. Dîroka zayînê 1960 li navçeya Reco herêma Efrînê. Gundê me yê esasî Hec Xelîl e. Hema ez li navçeya Reco hatime dinyê. Tedî destpêkê yanê di çûkaniyê de însan belkî her tiştek nayê bîra wî. Ema merhelê di sê salî û şûn de anikî mero kanê jiyanê bînê ziman. Wekî zarokê wê zemanî me jiyan dikir. Tiştê ji bo zarok û derfetê ji zarokan re hebûn jî tiştinî xwezayî bûn. Lîstokê di me alavê ku em pê bilîstana tiştinî xwezayî bûn. Yani wekî va zemanî va makîne û va elabê zarok pê dilîzin ew tişta di wî zemanî de tune bû. Me ji xwe re makînê têlî çêdikirin. Em lîstokê zaroka dilîstin, navê lîstoka jî navê lîstoka jî em bi tûşê dilîstin, em bi qîlê dilîstin, em bi çîçê dilîstin, bi xêtê dilîstin, bi gula em dilîstin. Yani tiştêk û derfetê hebûn hewin. Tişt ji wê zêdetir tune bû. Jiyanekî normal wek zarokê wê zemanî me jiyan dikir. Heyanî şeşê, şeş saliyê, ji şeş saliyê şûn de em ketin mektebê. Di mektebê de destpêkê ji ber ku me zimanê erebî nizanîbû, yanê hinkî zor li pîşa me hebû, me pir ji mamostê xwe fehm nedikir. Belkî pir caran jî wekî ceza lêdan jî hebû çima me bi erebî nizanîbû. Tiştê bala me re dikişîn di wê zemanî de belkî tiştên pir xwezayî û pir xweşik bûn. Yani heta di dibistanê de demê ku em diçûn xwendinê te wa rewşa didît, rewşa tiştê xwezayî. Hevaltî di hundir dibistanê de hinekî yanê xweşikbûn tê de hebû, şer û şor di navberî zaroka de pir kêm bû. Çima? Ji ber ku di wê wextê de yanê hinekî dextê dextê dê û bava malbatê li ser zaroka hebûn şerê hevdin nekin, gotinê xerab ji hev re nebêjin. Tesîra wê û tesîra heta mamosta yani tê bîra min mamostak hebû yani ke carkê dudiya dît em li şareê dilîzin bi gula dilîzin û bi qîl mîlê dilîzin roja din em ceza kirin. Got çima hûn xwendina xwe, wezîfeyên xwe hûn pêk nînin, hûn derin wextê xwe bi lîsikê derbas dikin. Heta di mecalî telîmê de yani mamostê çîkê bi demîr û wijdan dixwest encamekî ji me bigire. Netîcakî xweş ji me bigire em serkeftî salê xwe derbas kin. Helbetî heta şeşê dikanê wekî merhelakî bihesbînê, bi erebî jî jê re dibêjin îptîdaî. Yani di wê wextê de. Tu konê bê di wê merhelê yekê heta şeşê belkî wa meselê hevaltî û filan kes hevalê min e wê ewa tune bû. A merhela dibistanê em kanin bên yanî normal derbas bû. Tiştê xwe yî xweş jî hene, tiştê xwe yî mero neynê bîra xwe jî hene. A tewr tu neynê bîra xwe mesela zimên û daxtê li ser te çêdikirin çima tu zimên nizanî. Malbata me Pênc xwişk min hebûn û em du bira bûn. Birayê min êdî ji min meztir in. Xwişkê min gişka teqrîben yanî berî ez tê bigihêm yanî mêr kiribûn, zor û moriyê xwe jî hebûn. Yanî heta ez kanim bêjim Hinek zorî xwişkê me hene ji min meztir in. Ê ê di malê de di du di mal de bû yek jê cêwiya min e. Hevala min î zayînê. Navî xwe Henîfe ye, niha li Denîmark e. Birê min î mezin jî Wî jî xwendina xwe bi sere kir, ew jî niha li Ewropayê jiyan dike. Bavê min dikana wî hebû. Yanî meîşeta me li pişt dikanê bû. Hinek dar marê me jî hebûn ema nedibû piştgiriyakî mekin ji bo jiyanê. Dikancî bû di çarşiya Reco de. Diya min jî wekî dayikên wê zemanî dayik bû. Karê malê dikir. Yani pêdiviyên malê çi bûn wê pêk tînan. Jiyanekî belkî zehmetî jî ji wan re tê de zehmetîkî pir mekin hebû. Yani wekî niha Alavên şîvkirinê wekî gaz, mazot, gaz yaxî piştî werga zêde tune bû. Piranî li ser li ser dara bû. Êzing. Belkî dayika min rehmetî jî sibê du cara diçû çêw dihat. Em dibên bi efrînkî dibên şelek. Yanî barekî li pişta xwe girê didan barekî ji kelemên çê. Du cara diçû ew şelekina tînan dihat nanê sêlê jî dikir û eger pez hebo yanê çi tê xwestin ji bo xwedîkirinê pez ew jî dikirin, teslîmî şivên jî dikirin. Ev ya gî di saetên sibê zû de derbas dibûn. Yanê dibêjê dayikê di wê wextê Mijûlbûna wan zêdetirî karê malê bi tiştekî re tune bûn. Dayika min jî yek ji wan e. Pir henûn bû. Wa heniyetê xwe jî nedixwest bi derxînê. Ema me di dan û standina wê re me nas dikir ki çiqas heniyet pê re heye. Rehma Xwedê lê be, li miriyê gişka be. Dixwastin, dayik û bava dixwastin ki em wekî zarokê wan em di her tiştekî de pêşeng bin. Di xwendinê de, di edebê de, di exlêq de, di her tiştekî de dixwastin em pêşeng bin. Yanî tiştê ku bala wan rehet bike, danûstandinê me bi cîrana re, bi xelkê dûr me re tu ew kêmasiya negînê wan. Terbiyakî werga derbas dibî. Bi wî şeklî me jiyana çûkaniyê derbas kir. Di pê re savîkî merhela a dibistanê yek ji ew ê di wê merhela çûkaniyê de derbas bûye heta sefî şeşê. Yani her tiştekî me me çe dikir ser dayik û bava. Dayik û bav jî bi qasî dikanîn alîkarî dikirin, derfet ji me re peyda dikirin. Dixwestin yanê çi tiştê gerek bê bikin. Piştî sefî şeşê em ji gund hecirîn em çûn Tabgê. Li Tabgê min dest pê kir di edadî de heya nehê min xwend. Tiştê cuda ji merhela îbtîdaî re li Tabgê me pir kes nas nedikir. Tebîî ew merhela ku heyanî sefî şeşê Yanî wekî em 11 12 salî bûn ji bo meîşetê bavê me mecbûr bû ku malê malê bibe bajarê Tebgê ji bo dikanekî li wir vebike çimkî derfetên meîşetê li mentiqê her giçû zeîf bû. Yanî îmkan tune bû zêdetirî zêdetirî wê konibe bide şixulandin. Mecbûr bû em çûn Tebgê rûniştin. Li Tebgê me kes nas nedikir. Destpêkê piranî xelkî û derê jî ereb bûn. Helbetî kirmanc hebûn lê ema kirmancê Efrîn bûn, ê Qamişlo bûn, ê Dêrikê bûn, ê Kobaniyê bûn. Lê hîna me kes nas nedikir. Wekî tiştekî nû merhelakî nû ji me re dest pê kir. Dema ku em çûn dibistanê jî li dibistanê dîsa naskirî me tê tune bûn. Piranî şagirtên dibistanê ereb bûn. Dan û standinê me bi wan re hinkî yanê perdak di navberî me û wan de hebû. Lê ema di wê merhelê de tiştê ku min jiyan kirî û bala min kişandiye Mesela welatparêziyê, mesela kurdîtiyê. Heta wê wextê ji ber ku emrê me yê çûk bî wa tiştina jî me zû zû nedigirtin. Ema li Tebgê wa ruhê welatparêziyê di hundir malbatê de heye. Bi bavê min re, bi apanê min re û piştî naskirin çêdibe xelkê me yê Kurdî li Tebgê jiyan dikirin, li wir ev riha jî me nas kir. Helbetî hîna rêxistina me yê hemdemî tune bû. Partiyên me yê kevin bûn. Di çarçova wê partîna de kar û xebat Yek jê apê min wetenî hebû. Di çûkaniyê xwe de hîn di gêncek bû di nav hereketê kurdî de kar dikir û tê nasîn li Efrînê bi navê wetenî. Belkî bavî min ne zêde ema apê min ew ruhê welatparêziyê şîn kir di hundir malbatê de. Bavê min û apanê min î din gî bi tesîra apê min wetenî bi rihê welatparêziyê tevgerê xwe jiyana xwe derbas dikirin. Kurd di am de di bajarê Tebgê de mecbûr bûn xwe topî ser hev dikin. Çima? Ji ber ku Tebga bajarekî tevlihev bû. Yanê ji çi bajarê Sûriyê tu bixwazî xelk hatibû. Ê rind jî hebûn ê xerab jî hebûn. Bes her kesî ji bo parastinê xwe wekî topbûn ji xwe re çêdikirin. Ê Kurda jî eynî reng, eynî tişt hat çêkirin. Ez mîsalekî bêjim. Rojekê ji bo lemba kehrebê yekî terzî hebû navê xwe Bozan bû ji Amûdê bû. Kehrebê hikûmetê tune bû, empêr bûn. Empêr jî ne wek niha bi lemba bû. Lembak bi pênc koxeta didan te mehê. Sê çar meha kehrebe li ser mêrik qut diderê bi wan re dibêjê natên çê nakin. Xwedî motorê jî şêx e, şêxekî ereb e. Çar pênc peya bi xwe re anîne. Tên dawiyê bi bozê re dikin. Bozan jî Bi efrînkî em dibêjin bûke. Yanî ew bû. Mêrxas bû yek riyadî bû, hesin radikir. Ewna çar pêncik in hewî bi tenî xwe ye dest bi lêdanê bû bozên Fersend ji wan bir ew xistin erdê û ew reviyan çûn çûn eşîreyê li wir erebê wir in eşîreye rabûn eşîre topî ser hev dikirin. Muqabilî wê tiştî miletê me yê Kurd belkî şareek heye vê re dibêjin şare El Erîd Çar 5000 însanî Kurd ji hemû bajarên Kurda li wi derê top bûn. Ew jî wekî nimûnak û tê de yekbûna Kurda hat naskirin, belkî ne bi we'î bû ema Di hundir her kesî de ew rihê welatparêziyê hebû kesî ku ew riha şîn bikira tune bû. Helbet li wir li Tebgê me jiyanek xweş derbas kir. Demekî wekî şeş sal nêzîkî heft sala em li Tebgê man. Tabî kî di wê wextê de hinek hevalên min jî çêbûn. Hevalên min ereb jî hebûn, kirmanc jî hebûn, ê efrînî û ê cezrewî jî hebûn. Êdî meselê hevaltiyê yanê ket halakî din. Te dî meselê hinekî alî hebûn, meselê unsuriyetê birde wî de didan şixulandin. Ê me Kurda jî em mecbûr bûn em jî wekî teketo li hember vê tiştina çêbikin em xwe biparêzin. Di wê merhelê de belkî me tevgerek dikir yanî ne munezem tevgerekî ino xortê Kurd, gêncê Kurd di wî zemanî de me xwe topî ser hev di dikir hinek alî hebûn dixwastin şerî me bikin me jî Bi kutlê xwe, bi kombînê xwe me jî li hember wan haziretî xwe dikirin. Yanê Kurda di wê ewê de nehiştin gi gi tu alî kanibin serî Kurda li erdê xin nehiştin. Pir mihawele kirin. Însanin hebûn di wê wextî de pir mêrxas bûn. Yek jê heta niha tê bîra min navî xwe ji navî xwe Cemîl nebûbû, ji Sûsimbatê bû. Yanê kanî li hember hezar însanî jî derketo. Însanekî pirî mêrxwas bû. Ji bo kurdîtiyê her deqê hazir bû ku xwînê xwe jî bide. Wa dêrî û mineqî û filan û elan bi wanê Kutle çêdikirin dixwastin xwe bi quwet bidin nasîn li hemberî me Kurda bi taybet va tevgera dihat meşandin. Hetanî 76 em li Tebgê man. Di salê di dibistanê de heta sefî nihê min temam kir û û min dev ji dibistanê berda. Dê û bavê wê zemanî jî yanê ew teşcîa jî li cem tune bû çima te berda, çima tu naxwînê, çima te ew nakê ew tişta ew teşcîa çênebû ji ber wê jî yanê bi me hêsan bû em dibistanê berdin. Ez hatim bi bavê xwe re bûm alîkar di dikanê de. Heyanî 76 a. 76 a axiriya 76 a em derbasî Helebê bûn. Me koçî Helebê kir. Li Helebê tev opanê me me dikanek li Babijnênê vekir, dikanê cimlê. Em tê de şixulîn heyanî navê min î eskeriyê hat heyanî heştê 79 di 79 de ez çûm eskeriyê. Di wa sê salê derbas bû de ez yanî şûn bavî xwe ez bi apanê xwe re dişixuliyam. Me ra dikir da tîno. Yanî jiyan xweş derbas dibû. Belkî rehetbûnê xwe jî hebû ema xweş derbas dibû. İmkanat imkanatê madî jî çêbûn di wê wextê de. 79 ez çûm eskeriyê. Eskeriya min jî li Humsê bû. Em çûn sekena Xalid bin Welîd. Ketîba hebû, ketîbê ê însanê nexweşi mexweşi vê re hebin, ê xedemat sabitê vê re dibên. Ê min jî ningî min emeliyatek tê de hebû, ez jî birim wê ketîbê. Yani eskeriya min pir qolay derbas bû, pir hêsan derbas bû. Ti muşkile bi min re çê nebûn. Çûn û hatinê min îcazatê min pir bûn. Min pir xweş derbas kir. Du sal û nîv eskerî min kirin, zaten carekî din ez vegeriyam. Em hatin Helebê, li Helebê êdî bavê min û apanê min ji hev qetiyan, ji dikanê derket bavê min. Me çû li Reco dikanekî cêw vekir, ê qumêş. Me li wir vekir, helbet yanî êgir ser dikanê zêde dida şolandin ez bûm. Bavê min bi emir bû, pir li dikanê rû nedinişt. Hema wî îmkanat çêkirin û em tê de şixulîn. Hetanî bi wextekê di pê re yani ew ê meîşetê hinkî zêde bû, xwestekên meîşetê hinkî zêde bû bes şixulê di navça Raco de jî zeîf zeîf bû. Dîsa carekî din bavê min mecbûr bû dikanek li Helebê kirî li Eşrefiyê dikana cêw vekir li wir dîsa. Ê di 84 de em hatin Helebê. Berî zaten em di koçî Helebê bikin ji Raco ez zewicîm. Bîst û sisî heşta 84 ez zewicîm. Hevjîna min jî qîza apî min wetenî ye. Zaten berî ku em derbazî Helebê bûn tevgerekî nû di salê 80 de tevgerekî Kurdî derbazî navçeya me bû. Hinek hatin me nas nedikirin destpêkê. Yani ew welatparêziya di me de hebû ema eşwaî bû. Bêaqil bêaqil em nêzîkî meselê dibûn. Tenê di dil de bû. Lê van însanna hatin hevalê destpêkê ketiyê mala apê min wetenî di belkî di herêma Efrînê de mala destpêkê ku heval ketiyê mala wetenî bû. Navê xwe Xalid bû. Carkê dudiya hew apê min hatin cem me mal jî me li van nihêrî edeb û edebê van, exlaqê van, dan û istandinê van, rabûn rûniştinê van yanê başqeyî va herekî kurdî tev dane. Bi dan û standinê êdî heval jî zêde bûn, çûn û hatin jî zêde bû. Destpêkê bi atîfê em nêzîkî meselê bûn. Lê hêdî hêdî wekî perwerde di civîna de bi rûniştinê bi wa kesina re wa reha êdî derbasî ji dil derbasî êqil jî dibû. Yani naskirinê bi êqil welatparêzî çi ye, ji bo welatparêziyê çi tê xwestin? Û bi wê şeklî dewam kir em hatin li Helebê, li Helebê jî me dikan vekir, me dest bi şixulê xwe kir. Destpêkê ge em gihîştine Helebê hevalê destpêkê hat em ziyaret kirin hevalê Cemal bû Murad Qereylan. Pir çûn û hatin çêbû. Êdî mesela me yê welatparêziyê me got yanê ji dil tehwîlî ê mêji bû û hinekî yanê di dan û standinê de jî îmkanat jî bi me re çêbûn. 85 Hevalê Cemal ez daxistim nav tevgerê karê cebhewî. Em çar însan bûn. Ez bûm, Muradê Kêtkanî bû, belkî min niha telefonê kir. Hevalê Emer bû, hevalê Ewnî bû. Ewnî û Emer wana biryara xwe dan çûn her du jî şehîd ketin. Ez û Murêd jî man, Murad jî netîca mişkilenî malbatî vê re çêbûn ket hepsê. Ev tenê mam û hêdî hêdî yanê însanê me tev li tevgerê bûn pir bûn. Yanê ê karî cebhewî dikirin zêde bûn. Heyanî 2011 em li Helebê bûn, ez nav tevgerê de bûm. Li kêlekî şoxlê min î dikanê min karî tevgerî jî dikir. 2011 12 şer şerê Sûriyê derbazî Helebê jî bû. Êdî teqîn û şerê li bajêr zêde bûn, em mecbûr bûn em ji Helebê derketin jin ve çûn Raco. Ê me qala zewaciyê kir, di 84 de ez zewicîm, 86 lawekî me hat dinyê, nav Delîl e. Ew jî bi navê Şehîd ye, Şehîd Delîl Dogan, birayê Mezlûm Dogan. 88 lawikî min din hate dinyê, min hew jî bi navê Şehîd Hogir bi nav kir. 94 keçkek min bi dinyê ket, min nav lê kir Ronahî, ew jî bi navê Şehîd e. Elaqatê malbatê man tiştê ew nekete yani tu îşkal tê de çê nebû. Elaqatê malbatê ma di îtarî xwe yê berê de dan û standin. Dê û bav elaqat çi bûn hew elaqat naman. Êdî yani jiyana min ji merhela ezabîtiyê derbazî merhelakî nibû yani berpirsiyarî zêde bû. Me got yanê di wê wextê de ji ber ku karî tevgerî hebûn yanê pir ez diwestiyam min xwe red jî dikir ji bo ku em kanibin encamekî bigirin. Him ji bo meîşetê him jî ji bo karî tevgerî encam were girtin. Wek ji me dihat xwestin wek îmkan bi dest me de me kanîbû yanê karî xwe bi rê ve bibin. Heyanî 2011 ez di nav tevgerê de resmî mam. Ya de elaqatê me jî zêde bûn. Danûstandinê me bi gel re zêde bûn. Tiştên ku me di jiyana xwe de nas nedikirin wekî dibistanekî nû di nav civakê de însan dielime pir tişt e. Yani tiştên di civakê de hene li dibistanê tu naxwînî. Yani ilmê civakê bi dan û standinê bi civakê re encam tê girtin. Tiştêk me girtiye hinekî meselê derketina ji çarçovê malbatê ketina çarçovê civakê bi şekil am êdî rêbazên nû gerek in ku tu dan û standinê xwe bi vê civakê re bikî. Exlaqiyatê civakê dikanibê ji hevcudakirinê însana her însanek çi pêwîst e dikanibê vê re bide bistînit helbetî di va merhelê de cî digire. Di va emrê tevgerî de ez êdî deh sala Deh cara ez kişandim îstîcwabê, tehqîqat bes girtin ez nehatim girtin. Yên tu fir'î Helebê ê emin neman, ez hemû fir'a re derbas bîme. Çi emin dewlê, çi cewiyê, çi eskerî, çi siyasiyê û xîncî tiştê ku li derve dihat çêkirin. Yani em di meşa de bûn. Pêşengiya yani tevgerê cebhe me li Helebê dikir. Belkî gîşt merhelakê dema ku me meş çêdikir êdî êjmara me ji tirsê dewletê bi qasî ku dewletê zor li ser civakê çêkir yani em su çel însan Heta taliyê man tibî em derdiketin meşa, me lêdan jî dixwar. Lê em direviyan me xwe nedida dest dewletê. Tu mecbûr i. Salê ji nodî û bi şûn de. Salê nodî û bi şûn de zêde dixûtatê dewletê li ser me çêdibûn. Ji piştî du hezarî piştî mirina Hafiz Esed Beşar teslîm bir êdî dixûtat li ser me hîn zêdetir bûn ji du hezarî bi şûn de. Ema me dest ji karê xwe yê tevgerî ber neda, me karê xwe dewam kir. Rixmî dixûtatê hebûn, rixmî tehqîqatê bi me re çêdibûn. Yani em her deqakê Me re dibin ji girtinê re ji her tiştî kir û hevalên min hatin girtin jî. Yani pir hevalên min î cebhe de kar dikirin ew êg û min hew didîtin pir hatin girtin du sal sê sal jî xew kirin. Belkî hadisek li Reco çêbû Însanekî ji Masako milkî xwe li ser hidûd e. Eskerê Tirko avêtin ew kuştin. Ê êg û li ser xeta Raco jî diskinê Xwedê rehma xwe lê ke Elî bû, ji cem me ji Raco bû. Wî jî şaştî kir, sîlehê partî da dest xelkî Masekê, Maseko çûn întîqam kirin. Çûn întîqam kirin eskerekî Tirka kuştin. Wê çaxê Tirka ji dewletê xwe dewleta Sûriyê xwest ku yanê va meselê bi dawî bike û bi zor. Belkî di wê wextê de Zêdî du meha ez direviyam, ez li malê nedihewîm. Hevalê min 13 kes hatin girtin. Çimkî êk û çûye êk û çûye em li Heleb bûn, êk û çûye Reco. Sîlehê partî ji cîkî rakirine ciyê din. Ez û Enwer Mûsa ji gundî Qude ew jî hat girtin. Muhim ez reviyam, min xwe nedo dest dewletê. Êdî gî hatin girtin, 13 kes bûn. Sê sala hepis jî xew kirin. Yani ev tiştekî ne normal di jiyana me de derbas bû. Me hinekî li ser jiyana xwe a tevgerî gotûbêj kir. Aliyekî din jiyanê ew jî jiyana civakî. Helbetî piştî zewacê hinekî guhartin di jiyana însên de çêdibe. Zarû çêdibin, berpirsiyartî zêdetir dibe. Êdî xwedîkirinê zarû jî wekî mesûliyetekî mezin destî dê û bava da. Me li gorî wê xwe eyar kir û dest pê kir. Tekiliyê min bi dê û bavê min re ti carî qut nebû. Em man endamekî wê malbatê lê malbatekî min î taybet jî çêbû em mecbûr bûn her du aliya jî bi rê ve bibin li gorî îmkanat û derfeta. Dê û bavê min helbetî her dê û bavik dixwaze zarê xwe li pêş zarê alemê tev de bin. Di alî terbiyê de, di alî exlêq de Ez bawer nakim dê û bavik hebe dixwaze zarê xwe dervayî exlaqiyatê civakê derkevin. Li ser wê esasî em mezin bûn. Tiştê tê bîra min ji aliyê bavê min de, bavê min pirî eşk bû li ser mesela terbiyê hişk bû. Yanî nedixwest em dervayî xeta malbatê derkevin. Lê diya min jî pir ew bû, atifî bû, pir hunîn bû. Yanî tiştekî tu bêjê zor û zehmetiya ji te re çêke ew tişt çê nedibû. Hema ji alî bavê de me didît ew zora me didît ji bo terbiye û exlêq. Zarê min jî Sê zarê min çêbûn şûnda arta emrê wan temelê wan jî zêde dibû me ew yek û yek û xistin dibistanê. Belkî îmkanatê me yî zêde jî tune bûn di wê wextê de ema min digot min bi zarê xwe re min timî digot min digot ku bi çi rengî bê Ez dixwazim hûn xwendina xwe bi seri bikin. Bi çi rengî be ez ê nan ji gewriya xwe qut kim ez nahêlim hûn bê xwendin bimînin. Me zorî mezin kirin û gihîştin cameyê. Her du lawê min came xelas kirin. Qîska min jî Şerê di Helebê de dest pê kiriye em mecbûr kirin em çûn mentiqê em çûn herêma Efrînê Reco. Qîska min jî bi me re bû. Di bekalorya bir şûn de êdî xwendin jê re li Helebê nema. Li Efrînê Mehedê Viyan Emara ê zimên temam kir. Di vir de helbetî tiştê di bi însên re derbas dibin çi ê çi rindî be çi xerabî be a me rind kiriye me xwe ji wa tev tevliheviya li Helebê çêbî me xwe xelas kir em çûn herêma xwe jî me xwest em him ji xwe re kar bikin him Bi giştî karê ji me were xwestin em bikin. Ê demekî me tîcaretî kir ji bo ez malbata xwe jiyankirin bidim. Di nav rojî me êdî ji nû dest bi karê tevgerî kir. Wekî sal û nîvekê ez hevserokê şaredariya Reco bûm. Di pê re ez bûm endamekî TEV-DEM'ê û me dewam kir hetanî wextekê. Jiyan pir xweş derbas dibû. Herêm rêzgarkirî bû. Tevgera me serdest bû tê de. Herêm yanê pir xweş derbas dibû. Heta digê. 2018. Salê 2018 bîstî mehê yekan êrişê Tirka û çeteyên Tirka li ser me dest pê kirin. 58 roa li ber xwe da wê êrişê. Em man me berxwedan kir. Ez di nuqta tibî de, ez û çend hevalên min di nuqta tibî de, nuqta îsafê de em diman. Ema hetanî wextekê navça Raco ji dest me çû, ji dest tevgerê çû, em mecbûr bûn hatin Efrînê. Li Efrînê em çend roja man, ema zextêkê çêbûne û êrişêk li ser me çêbûne bi hemû cureyên sîleha Tirkê faşîst êrişî me kirin tev çeteyên xwe. Miletê me mecbûr bû di hejdehê Azarê de ji Efrînê koçber bibe. Heyanî roja hêro em di koçberiyê de ne. Anha yek ji malbatê Efrînê di koçberiyê de ez va pênc sal in ez li Kobaniyê me. Sê sala berî wê jî teqrîben ez di Terafetê di mentiqa Şehbayê de mam. Jiyan pir bi zehmetî di wir de derbas bû. Helbet tiştekî xwezayî ye. Însan mimkun e di jiyana xwe de her cure tiştan li ser xwe bibîne. Şahî jî tê de heye, telayî jî tê de heye. Ema dema ku em qala Efrînê dikin sir bi çavê me dikevin. Em dibên çi wextê em vegerin va Efrîna rengîn rêzgar bibe em herin carekî din Ewladê wê dayikê em di hundir hembêza Efrînê de jiyan bikin. Efrîn ji bo me jiyan e. Wekî çûv erebî dibên esasiyatê jiyanê Sisên e, ê çarê jî Efrînê ji bo me. Helbet me behsa her tiştekî kir. Em pir wexit ji Efrînê jî dûr ketin. Di encama zehmetiyên jiyanê de em çûne Tebgê jî em hatine Helebê jî. Lê bi ti carî me xwe ji herêma xwe qut nekir. Em vedigeriyan herêmê, çi munasebe çêdibûn ge şahî bana şînayî ba em vedigeriyan gundê xwe di dewata de jî di îda de jî me malbatên xwe hemû ziyaret dikirin, me tirbên xwe ziyaret dikirin, em diçûn li nav gund digeriyan. Heta wextekê me grûp jî çêkir di îda de mal bi mal em ji malê yekem de dest pê dikirin me yek ji wê malê bi xwe re derdixist heya ku em digihîştin dawiya gund derdorî sed 150 însan top dibî me digot ba Ji bo yekbûna Kurd û ji bo hezkirina Kurd ji hevde hez bike, miletê gund ji hevde hez bike, kanibe bi hev re tevger bike, me dî ew tiştekî pêwîst e. Di pê re mesela miriya derket. Îmkanatê miletê me jî îmkanatinî zeîf in. Mesela miriya me derxist, me got em tiştekî bînî cemîyakî em çê bikin. Em kanibin bi malbatê mirî tê de çêbû re alîkar bin. Bi rastî gavekî pirî hêca bû. Di gundî me de dest pê kir û me dixwest wa derbazî hemû gundên herêma Efrînê bibe. Lê di encamê de em koçber bûn û daxwaza dilê me Hêviya me em hîn dijîn em vegerin Efrîna xwe û her tiştekî weke berê me dixwast bikira û me em negihîştin encamê em carekî din dest pê bikin Efrîna xwe gi reşayî di ser re hatiye rêxistin em wê reşayê rakin carekî din Efrînê bikin baxçeyekî. Ji baxçeya Rojava. Miletê me yê Efrînê jî miletekî ji jiyanê û ji xwezayê hez dike. Belkî mentiqa Efrînê, herêma Efrînê di Sûriyê tevayî de tê naskirin. Bilaxes di nav miletê me yê Rojava de di mijara xwezayê de pir jîr in. Pir jîr û zîrek in. Lewma xwezaya Efrînê xwezayekî bi alîkariya gel jî xwezayekî cennetî bû, bûbî bihiştek. Em ê li ser wî esasî em hêvî dikin em vegerin. Û bi rastî jî heta ku rih di me de heye em ê wê karî bikin. De dîsan jî em hêviyên xwe qut nakin. Bi Xwedê carna însan behsa jiyana xwe dike me got jî me ji destpêka gotina de belkî me behs kir me got di jiyanê de tiştên tel jî hene, şîrîn jî hene, rind û nerind jî heye. Meseleyê poşmanbûnê tu bibe ez tiştekî wa mijarekî zêde bi tesîr e ew nebîm. Wekî din poşmaniyê di rewşê însan de pir tişt derbas dibin. Ê min çi kar kiriye ne poşman im. Bilexes ji ji bo gel û welat min çi kirî jî ez ne poşman im û ez divê min tiştek nekirî. Ez çi tînim bîra xwe? Dema ku Mihemed Xeyrî Durmuş dibê ku ez şehîd ketim li ser kêla tirba min yazik in dêndarê Kurdistanê, Em dêndarî dêndaran in. Bi ti carî em nikanin deynê wan şehîdna wefa bikin. Ne ê Kurdistanê deynê wan şehîdna wekî gunehekî di istê me de dibe gi bi îmkanatê bi dest me de em kanibin hinekî Tiştênî fayde ji bo gel û Kurdistanê em bikin û em ne poşman. Niha dibên ereb bi erebî dibên lîkulî zemanê rîcaluha. Niha ez vegerim carekî din ez vegerim va dinyê. Helbetî dinyayê ne li gor salên şêstî û heftê bê. A li gor wê jî divê ku însan xwe eyar bike û li gor rewşa heyê tevger bike. Çi civakî dibe, çi di alê welatparêziyê û Kurdistanî am dibe. Belê ez hev ne hevalê hevalê dixwe bîm, hevalê min ê destpêkê me bi hev re kar meşandiye. Şehîd ketin. Min jî dixwest ez bikim. Em astengî li pîşa min hatin çêkirin ji alî malbatê de nehiştin ku ez rêça wan hevalê xwe bişopînim. Ew yanê tiştêk di jiyana min de min nekiriye û min xwest ez bikim. Ge eger Wek me gotiye ku carekî din piştî mirinê jiyanekî din çê bibe, eynî daxwaz hew daxwaza min e. Ez jî tev refê hevalê dixwe bim. Ji bo min jiyan bi xwe tiştekî wekî tu dixwazî çênabe. Ve divê tu bi guhertinê dinyayê cîhanê çêdibin re tu tu xwe biguherî. Dîsan jî di rewşê cîhanî giheyê de tu kesî bêjê ez kêfxweş im tune ye. Çima? Şert û mercên hene çêkirî ne. Kesên her û serdest li dinyayê wan şert û mercan çêdikin, tu jî li gor wê tê eyarkirin, tu li gor wê tê meşandin. Ne tu dimeşê, tu tê meşandin. Yanê wekî golekî, behrekî li pêş te ye. Tu bi tu tê de kanibî avceniyê bikî û tu tê de nefetisî. Helbet dema ku meriv behsa jiyanê bike xweza tiştekî pirî şêrînî xweş e. Xweza di bajêr de tebîeta ku meriv tê de jiyan bike tune ye. Bajar yanî însan tê de bes kar bike. Yanî karê ji bo jiyanê. Ema xwezaya gund herêma me bil exas ez bi heyatê tev de nadim. Xwezakî pir xweş e, însan tê de kêfxweş e. Bi wê xwezayê re dema ku tu rast û durist jî bişixulî Yanî tê wekî însan kanibe jiyan bike. Xweza wekî dan û istandinê te bi însan re bi xwezayê re jî gerek e ew dan û istandin hebe ku tu kanibe jiyana xwe berdewam bike. Em hatin vê kobaniyê me mehelek xwe vekir di kêlekî mehelê min Dar hebûn, dar jî ne çandibûn êdî ber şewatê, ber eşk dibûn. Ez yekî ji wan însanê ji xwezayê pir hez dikim. Min xizmet kir, me ew darina gandin merhelakî êdî Ew ê tu rewş, tu ew ê hewayê pê nikanibin. Dar niha gihîştine, mezin bûne. Heta derdorî min dibên kat em navî va ew ê baxçî lêkin baxçê bavê Delîl. Ez yek ji Efrîniyê dikim pir ji xwezayê hez dikin. Û ez dixwazim xizmetê xwezayê bikim. Wek ez xizmet xwe û civakê bikim gerek ez xizmetê xwezayê jî bikim.